Prensîpa 44, Evîna nerm a Mesîh. Tevî ku Îsa Mesîh wê rojeke bibe hakîmê dadperwer, em gerek bîr nekin ku ew jara pêşîn hate ser erdê. Çimkî ew xilaskarê hizkirî ye ku xem dike bona me. Ev nîmûne di jiyana Îsa de bi awayekî pir xweş eşkere ye, Dema ku ew ketine Oreşelîmê, em dilovanî û dilavaniya wî dibînin û em ji bîr nekin ku naveroka axiftinê red kirine. Ev yek ji sedemên mesela deh sekretan û meselê padşahê ji ber ku dizanîbûn ku wê red kirin bijerbîne. Mizgîniya Lûqa 19 ayet 41 heta 44. Dilovaniya Îsa ji Oreşelîmê re û gava ku ew nêzîk bû, wî li bajer nêrî û li ser wî giriya. Digot, Ger we bizaniya di roja we de jî aştiya we çi ye, lê niha ew ji çavên te veşartiye. Çimkî rojên ku dijminên te wê bi kelehekî dora te bigirin, wê te dorpeç bikin û ji her alî ve dorpeç bikin. Wê te û zarokên te di nav we de hilak bikin û kevirekî li ser kevirê din nehêlin. Nizanîbû wextê serdana te ye. Peyva girîn pir girîng e ji ber ku ew nayê wetaya tenê girînek normal û xemgîniyek nerm. Giriya wî bi xemgînî û nalînekî kûr bi nalîn û nalînekî bû ji Oreşelîmê re got, Eger te bizaniya ku di roja te de ji bo aştiyê çi ye, lê niha ew ji çavên te veşartiye. Ji ber ku rojên ku dijminên te wê bi keleha te dorpeş bikin, Wê de torbeş bikin û ji ber alî ve dorpeş bikin û we û zarokên we di nav we de hilweşînin û we bi tenê nehêlin di nav we de kevirek li ser kevir ji ber ku we nizanîbû dema serdana te. Tiştê ku di sala heftî pîroz de qewîmî, gava Tîtos serdarê Romê ket bajarê Oreşelîmê û ew hilweşand, kevirek li ser kevirekî nehişt û perestegeh şewitandin. Heta niha li bajar de bin erdê de kevir hene. Îsa dizanîbû ku ev yek wê bibe û ji ber vê yekê ew giriya û jefa kişand. Ev ji bo miletê Cihû xebera xirab bû ku wan û serekên wan qebûl nekirin û gotin, Em naxwazin tu bibî padşahê me. Lê ev ji bo hemû mirovan mizgîn e ji ber ku ji vê serpêtihatiya bi êş a redkirinê mizgîn ji her kesî re hat û soza ku ji Brahîm re hat dayîn pêk hat. Yûhenna yek ayet 11 heta 13 kurteyekî mezin a vê mijarê ye. Mizgîniya Yûhenna yek ayet 11 heta 13 ji bo hemî mirovan mizgîniya mizgîniyê ji bo hemû mirovan ew hat ba yên xwe lê yên wî ew qebûl nekirin lê wî mafê hemû yên ku ew qebûl kirin da ku bibin zarokên Xwedê. Baweriya bi navê wî bînin, yê ku ne ji xwînê, ne ji daxwaza bedenê û ne jî ji daxwaza mirovan çêbûye lê ji Xwedê. Gava ku Yûhenna ji gelê xwe re got, ew bi niyata her tiştê ku afirandiye hat, çimkî ew Xwedeyê hemû afirandinê ye. Û gelê wî ew qebûl nekir, lê wan ew qebûl kir ji ber ku ji vîna bawermendan ji cîhûan pêk dihat, destpêka wê, lê wek milet nexwest bibin serokê xwe. Lê hemû yên ku ew qebûl kirin, wî mafê wan da ku bibin zarokên Xwedê, yanî ji wan yên ku baweriyê bi navê wî tînin, yanî hemû yên ku ji xwînê û ne ji daxwaza bedenê çêbûne. Ne bi daxwaza mirovan lê ji Xwedê. Ez behsa zayîna duyemîn dikim ku ji ber hatina Îsa em hemû dikarin bijîn, Mesîh û Ruhê Pîroz. Piştî vê nivîsarê di Mizgîniya Lûqa yek de em beşa sisê û çîroka Nîqodîmos, serokê olî yê ku ji yên di cuda bû, ji ber ku ew li Îsa digeriya û Îsa jê re çi got, Nîqodîmos heta ku hûn ji jor çênebin, hûn Padşahiya Xwedê nabînin. Gotinekî ji nivîsara navdar Yohenne sisê ayet 16 heye. Piştî vê çîroka jina Samerî ya di beşa çaran de, jina Samerî bawerî bi Mesîh anî û ji wan bi gelê Sameriyê re nekirin lê Îsa bi wê re kir û jê re got ku ew ê ava zindî bide wê ku ji bo jiyana herheyî. Paşê çîroka xulamê padşeh bû ku ji Kefernehûmê hatibû û kurê wî nexweş bû û Îsa ew qenc kir. Xulam di riya malê de bawer kir û gava ew gihêşt û keremet dît, tevahiya malbata wî bi wî re bawer kir. Rêberê baweriya Cîhûan, jina Samîrî û wezîra miletan ji bo tevahiya cîhanê sembola mizgîniya xilasiyê ne. Ev merê bide pirsek ku em lê bihêzdirin û bersîvê bidin, Çima girîng e ku hezkirin û dilovaniya Mesîh ya ji bo tevahiya mirovahiyê bi vê re. rastiyê re ku em dadwerek dadperwer ê ku divê dîwana wan kesên ku plana wî ya rizgariyê red dikin bike. Mijara dîwanê ne mijarekî rehet e û em tercîh dikin ku li ser hîskirin û pejirandina Xwedê ya ji me û bi hûşt û hemî diyariyên wî yên ji me re biaxivin. Lê mînakên ku Îsa got nîşan didin ku dîwan Vê bikefe ser yên ku wê red dikin. Ev di gotinên wî yên ji bo miletê Îsraîl û redkirina wan a Xwedayekî eşkere ye. Zehmet e ku mirov vê prensîpê bi tevahî fêm bike, her çend ew pir girîng e mebesta çîrokê dilovaniya Xwedê ya ecîb ji mirovahiyê re biriya Cesûsa Mesîh e. Prensîp dibêje, Hezkirina Mesîh a dilovan têviyê ku Îsa Mesîh vê rojê ke bibe dadwarê dadperwer. Divê em bînin bîra xwe ku ew jara yekem hat ser rûyê erdê ji ber ku ew xilaskarek dilovan e ku xema me dike.